Bismillahirrahmanirrahim. Beşa düdüya jiyana Hazreti Yusuf. Birayê Yusuf wexta wî ji bavê wî standin birin hê negihane çolê birêda wî dan ber toqat û pihên û kulm û şîmaqa. Ser çavê minewer di xonê da herikî. û lê xistin. Lêxistinek giran. Yusuf digiriya û digot min ne bave û min ne daye. Di nav biradan. Gelo çi ye sûcê min? Evan derbê hûn li min dixin, Yusuf xwe havêt bextê birayê xwî mezin Yehuza. Yehuza got bes e lê nexin, belê birayê wî hemî ji Yehuza ditirsiyan. Lewra wexta Yehuza qîr daxista, însan ji qîra wî dibecîn. Yehuza got wî bavê jin bîra ku Sam li Kenanê çêkiriye, ew ê têda bimre, bes e lê nexin û dilê min pê dişewite. Ecele birin ser bîrê cilê Yusuf jê kirin. Hêstir ji çavê belek têne xwarê. Yusuf got ez ji Xuda heya dikim cilê min bira li ser min kefen bin. Ji min nekin. Wexta melaiket evî dengê Yusuf seh kirin, melaikete bi hevra qîr kirin û dane tekbîra. Bira li ser devê bîrê birayê xwe Yusuf avêtin bîra kûr û tarî û bû hewara wî heta dengê Yusuf êdî nehata wan û çû binê bîrê. Em ê Yusuf di bêrê da bihêlin. Yusuf ket bîrê, bira ew dûr dabe. Em ê werin ka van bira çi hêle û dek û dolab çê dikin. Hema ecele kirin heywanek kûvî girtin, ser jê kirin û ji xwe re kirine kebab têr nanê xwe jî xwarin û cilê Yusuf bi xûna wî heywanî sor kirin û dane ser pişta gurekî, wî jî girtin, xûna vî heywanî bi devê gur dan, devê gur ji xûnê sor kirin û bi hevra son dixwarin ku em li ser hev îxbaran nakin. Em ê devê xwe miqate bin. û çûn bi şev bi ser wan de hat, bû wexta îşayê nêzê bavê xwe bûn, dane ber qîr û girîn û hewar kirin. Hewar kirin bavê xwe, bavo ev kurê gurî birayê me xwar. Bavo ev gurê ku destê me daye birayê me Yusuf xwar. Yaqûb got zarokno hewara we çi ye ka Yusufê min li ku ye? Gotin babo me wî danîbû ber cilê xwe û me sey dikir. Me dî ku evî gurê hanê dev kiriye laşê birayê me, heta em hatin Yusuf xwariye. Em dizanin tu ji me bawer nakî, eva ye cilê Yusuf bixûne û devê gur jî tev de bixûne. Evan birana pîlanek ecêb hanîn serê birayê xwe Yusuf û hanîn serê bavê xwe û welê pîlan kirin ku hate bawer kirin. Yaqûb derhal ji gur pirs kiriye. Te çima Yusufê min xwar? Gelo heqê te li min îxtiyarî hebû. Eksa te bi min re çi bû? Çi hebû? Eger te bixwasta minê goştê kar û berxa bidate, yanê minê ruhê xwe bidate. Bi emrê Xuda gur bersiva Yaqûb da û got, ez son dixwim bi heqî, ez son dixwim bi Xuda, min Yusuf nedîtiye û nexwariye. Lewra heram e li me goştê pêxemberan. Divir da îşaret kî gur da Yaqûb pêxember ku kurê te ji xwe sax e me nexwariye û kurê te bibe pêxember. Lewra goştê pêxembera ji me re heram e, em naxwin. û hate fêmê ku Yaqûb pêxember jî bi ilmê xeybê nizanbû. Kurê wî gur xwariye ya bîrê de nizanbû. Belê goştê pêxembera li me heram e. Nikarin bixwin. Lewra sûcek giran e. û gur ewha jî got, ez xerîbê vî welatê me, ez ne gurê Kenanê me, ez gurê Misrê me, hinek pismamê min hene, ew jî gurin. Ez hatim pirsa hal û ehwalê û zarokê wan bikim, temama li min zor kir û dane pey min û min girtin. Ez li wana digeriyam ku ez wan bibînim, li çolan û evana bi zorê min girtin û devê min jî bi xwîna helal sor kirin. Yani goştê ku xûna ku devê min dane jî heywanekî helal e. Bi xwîna sor devê min sor kirin û xûna devê min
خونا حیوان چوله اگر من یوسف دیه ویا من خواریه خدا من حشر که بگناه کارا را نعوذ بالله یا ربی که من خوار به خدا من حشر که بگناه کارا را یعقوب راو گر بردا لفقط دجه کدا مدیتیه ارگه چقا صحیح نزانم دبی حضرت یعقوب جرا گو ارگه تا گره من نخوار به چاوه که تیر بن یک لیلان بن درانه تا کیر و دوزان بن پیه تا تیر و کوان بن لوما گرش دور داد بینه و تا دف دکه پس د پلشقینه هم داد پرتینه کارا شبه که دا صد پزیب خنقینه دبی که او دعا یعقوب جی لی قبلی به بله یعقوب راو گر بردا او زوری لسر زارو که خو گود بلا آوی جدسته وی لمن جی اوه از لازمه از صبر بکم خدا علیم و منوره یعقوب گو خدای من تدا و تا بر لازمه حمد و شکر و صبر بکم صبر بلکی خدای من با اولادا من امتحان دکه کام هر سر بیره ما حکایه برای ویگو برا هاتم باب خو قدیم کام هر سر بیره حال یوسف کار تدبیری دا چیه ام بحثاوی بکن اما هر سر بیره حال یوسف چیه چه دکه دبیره دا بریندار بو گلو چهات سریوی وقتا یوسف آویتن بیره جبرائیل به احترام یوسف گرد تک تک آنی دانی سره ابی یوسف دانی سر تخت او یوسف را گوت قد نبه ملول او تفتش نوشتا کو یعقوب کربو ستیه یوسف جبرائیل هانی در او لبدنا یوسف کر او نوشی کراسه کو خود تعالی جنت ابراهیم رشان ابراهیم لخوا کر و یهابت ناوا آگر نشوتی او کراسه تکایی تخیز که دسته خوصا نوار دسته خوی و بردجی فرد به جبرائیل گو از سه روزه بترابم یعنی تی سه روزه دور دا بمینی از سه روزه بتراب هوال بم حتی خدا لتت رحمه آوا و بیره شور بو همی جمدی و همجی شیرین بو مارو موره کد بیره دابون هاتن با یوسف و گوتن امر ترا آمادنه bir tijî bû ji rengê enwaê gula û Cibrayîl gelek fêkiyê cennetê jî ji bûna Yusuf ra amade kir. Gelo ne heqe ku bidêkê belê. Birayê Yusuf evê mezin Yehuza her roj serîkî li bîrê dida û hinek nan davêt bîrê û bi dengek bilind digot Yusuf Yusuf tu saxî yan tu mirî cewaba min bide. O diçû. Dilê wî pê dişewitî her rojê re nan danî davêtê gazî dikirê û diçû. Piştî sê roja Yusuf dibêrê da qediya Cibrayîl jê ra got eva miada te qediya wexta xatirayê ez diçim tê jî îro bi qudreta Xuda tê derkevî wexta Yusuf kete bîrê umrê wî çarde bû. Karwanek ji bajarê Medînê derket wê here Misrê karwanê ticaretê ye ne karwanê hicretê ye. Xuda berê karwan da bi alî bîrê da nêzî bîrê karwan baran danîn û ji bo îstirahet bikin. Mezinê karwan ji sûçî ra yekî ku tim avê dide van însanê karwan navî sûcî ye avdan yani ew bi heqê xwe avê li xelkê beled ke gureva wî tim avdan e. Mezinê karwan sûcî ra ê ku avdaniyê dike avê dide xelkê got here ser vê bîrê avê derxe em jî û heywanê me jî em têr av bin. Wexta zilam elba xwe avê bîrê Xuda emrê Yusuf kir got miadê te qediya ye Yusuf bi her du desta bi welîsê dewlê girt û bernedan. Av di dewlê evê ku dewlê kaş dike navê wî Malik e dibîne ku dewl giran bû gazî hevalê xwe dike. Dewl derxistin dîtin xortek pir bedew û delal e. Belê gotin me viya ji xwe ra qefal em ê viya ji xwe ra bikine kole. Di bin bîrê da min dîtiye û min deraniye ez ê viya ji xwe ra bikime kolê xwe. Gotin ev ya ne însan e û ne cin e ne perî ye belkî ev xort melek e. Hemiyê karwan hatin li rast û çepê Yusuf da çûn û hatin tiştek ji hev dernexistin ji husn û cemala Yusuf nizanin ku gelo melayket e gelo ev ya perî ye cin e îns e ji hev dernexistin çûn û hatin dora wî.
توا گوتن me heta îro xortê ewha bedew me nedîtiye. Ew karwan jî mîna ana şirketa li her derê digerin. Serokê karwan got vî xortî di nav baran da veşêrin, belkî xweyî wî derkeve û ji me bistîne. Bira kes nebîne. Rabûn Yûsuf kirin nav bara û wî tê da veşartin. Ji bo kes nebîne. Hema karwan emir da û rabûn bar kirin û em birê kevin. Ka karwan berê belê. Karwan emir da rabîn bara bar kirin, em birê kevin, karwan birê ketin. Feqet adetê karwana ev bû, çi birê da bidîtina li hev payî dikirin. Kê bidîta tev şîrîkê hevdû bûn. Loma ecele bara bar kirin, eger Yûsuf bi pera hewqa erge Yûsuf însanek bûya, belkî hewqa ecele nekirina. Digotin ev ya ne însan e melek e. Ev ya perî ye. İnsanekî pir xweşik e. Em zû bara bar kirin herin ku hê xweyî xudanî belkî li pey me werin ji me bistînin. Yûsuf kirin nava bara û birê ketin berê xwe dane welatê Misrê. Guhdarên delal beşa dûdiya jî li bira qediya Yûsuf kirin nava bara, karwan Yûsuf birê kirin li bira wan bizanbin, beşa sisiya min ji bi pê de dest pê bikin.